لهرێما کوردستانی di 24 demjimêrên borî de 7 rewşên nû bê nexweşiya koronayê hatine tomarkirin. Li beramber de 6 pêketiyên koronayê jî rizgar bûn. Roja înê sisiyê Nîsana 2020 Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê ragihand 7 kesên din li Hewlêrê bi vîrusa koronayê ango Covid-19 ketine. Li dihokê jî 6 pêketiyên koronayê baş bûne. Li daxuyaniya xwe de Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê got ku du kes ji wan berkeftiyên tûşbûyên berê ne. Yek ji wan kesan jî ji derveyî Herêma Kurdistanê vegeriyaya welêt. Li gorî daxuyaniya Wezareta Derveya Herêma Kurdistanê de hatiya yek ji pêketiyan zarok e, yek jina û yê din jî mêr e. Wezareta Derveya Herêma Kurdistanê amaje kir ku berdewamiya piştgirîn û lêgerîna lê payî gumanbaran de sê tûşbûyên vîrusa koronayê li bajarê Hewlêrê hatine destnîşankirin. Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê dawiya şevaborî jî ragihand ku li Hewlêrê 4 kesên din tûşî vîrusa koronayê bûne. Li gorî daxuyaniya Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê her 4 kes berkeftiyên nexweşekî ne. Dema beşdariya wan de li şînekê li taxa Karêzan ya Hewlêrê jinek û 3 zarok pêketin. Herwiha Tenduristiya Herêma Kurdistanê got ku li bajarê Duhokê 6 pêketiyên koronayê piştî wergirtina çareseriyan rewşa wan baş bûye û vegeriyana nav kesûkarên xwe. Hetanha li Duhokê 12 kes bi vîrusa koronayê nexweş bûbûn. 6 ji wan baş bûne. Bê nexweşiya wan her 7 kesan hejmara kesên ku li Herêma Kurdistanê bi vîrusa koronayê ango Covid-19 ketine gihîşte 208 kesan. Ji wan kesa jî hetanha 68 kes baş bûne. Du kesan ji destpêka belavbûna nexweşiyê jiyana xwe ji dest dabûn.